Diyarbekirê dihête hejmartin ji bajarên dîrokî li devera Badînan her wesa bajêrê pêkve jiyana ol û netewan. Mêjûya Akirê vedigerîte pêş hatina Îslamê. Heta nûke asewarên cuhiyan bi evî bajarî ve diyar in, weko pira kinîştê û xanûyên cuhiyan. Bi goreyî gotina xelkê Akirê ku cuhî gelek li evî bajarî dijiyan û peywendiyên baş hebûn digel malbatên Kiristiyan û Musulmanan. Belê li sala 1951 ê de cuhiyan koç kire Îsraîlê û Akirê bi cih hêla û. Ne bêjim exlebê to cî bûn bes yên bêjim heta not molo sad molo exlebê to cî bûn û ev nika ev gereka em lê bêjinê mehelo kosik kero yanî mehelo cî ye mehelo kosik kero ye. Serokê Cîyoş Xoce Xinû bû ev e bû kevnorên mola Xoce Xinû ev e bûn reîsê Cîyo bûn. Heykel direnhey çayekey xwîşkeyandê bijnê zewyo berda bijnê zewyo cûyî. Coxlab çûne wêre dawet û şahîd kirin. Wextê to ne veş wêre dorêz min dawetê ke gotiye to to ne wakirê. Xir keşxeçî bûn. Mihemed Emîn wekû kesekê dan'emir behsa hebûna cuhiyan li Akirê diketin û dibêjît, Bazirganî û zêringirî û safarî û karê çêkirina bergîzan eve di destê cuhiyan da bûn û kesên zana bûn di gelek biyavan da û Di heman dem de di harîkar bûn digel malbatên hejar bê cudahiya olî. Hinet wa peşimbergîst dikirin. Hindek zêrîngir bûn, zêrîngirî jî dikir. Dikandar bûn, yanî tucar bûn, şekr û tofça û tiştê hû difirotin li bajarê û cilûbergî jî, cilûbergê di kurdî jî yanî Ekî dibêjin şel û şepik û şel û şepik nebûn hingî ronî û bergîz bûn. Şûla wa ev e bû. Li Akirêya kevin taxekê cuda dihête dîtin ku dibêjinê taxê cuhiyan û heta noke çendîn xanoyên wan mayne û zêde barî pira kinîştê û jimara malbatên wan ji sed xêzana tê perîbû li demê koç kirîne Îsraîlê. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Akirê.